Danê dema xweş bi bînerên hêja îro 25 Sibat 2026 roja Çarşemê ye bi bernameyeke rojev em li pêşiya wan e bi vê saetê de em ê gelek mijarên sereke yên li Rojavayê Kurdistanê ku bi rojane tê nîqaşkirin û bandora wê heta roja îro jê dewam dike û wisa xuya dike ew ê di paşerojê de jî bandora biryarên ku niha têne girtin derbikevin pêş û xuya jî bikin ji bo vê yekê mêvanekî me taybet yê hêja heye em ê mêvanê xwe jî bi we bidin naskirin lê piştî vê navberê. Belê bînerên hêja piştî êrişên qirkirinê yên li ser Rojavayê Kurdistanê û heta niha berxwedaniyeke bêhempa ji aliyê gelê Rojavayê Kurdistanê ve li dijî van êrişan hate raberkirin, piştevaniyeke xurt ya gelê Kurd li beşên din yên Kurdistanê û derveyê welat jî derket pêş. Vê yekê bi polîtîka, bi siyaset û bi pêşniyar û zextên ku Rêber Apo dayî meşandin vê carê bingeheke ji bo pêkanîna peymana 29ê Çileyê jî hate avakirin û vê peymanê êdî ji aliyê her kesê ve tê qebûlkirin. Bandorên xalên peymanê çi ne? Peyman ji bo çi heta niha direngî tê hiştin û li kêleka vê yekê jî bi taybetî di aliyê çarçoveya giştî de piştevaniyên ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê û derketinên ku pêşeng û rêveberên Rojavayê Kurdistanê digerên ji bo derve de bi taybet li diaspora li Ewropayê jî bandoreke bi çi awayî davakirin em ê bi aweke berferehî van mijaran îşev bi mêvanekî xwe yê hêja yê taybet re nîqaş û guftogo bikin ji bo vê yekê jî li gel me stûdyo amade ye birêz Aldar Xelîl endamî Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk em dibêjin hûn bi xêr hatine. Spas dikim, xêredar bin. Heval Aldar hema em ji vê yekê dest pê bikin. Niha em qala peymana 29 Çileyê dikin û em dema temaşe dikin her kes piştevaniya peymanê dike û dibêje peyman pir baş e, mafê hemû pêkhateyan diparêze, di serî de Kurd û beşên din. Lê li ser erdê dema ku em temaşe dikin peyman di gelek astengiyan re derbas dibe. Sedema vê yekê çi ye? Bêguman peyman rast e di pêvajoyeke nazik de hat pêkanîn û di rewşeke awarte de bû. Ji ber vî alî yanî peyman bi rastî ne ku û qeysî hemû daxwazên me pêk anîn û hemû daxwazên terefê din jî pêk nanîn. Lê girîngiya wê di vir de ye di rewşeke wisa aloz de lihevkirinek çêbe şer bê sekinandin pêşî li pêşî pêşî bê girtin li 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 pêşiya pîlanekî ku hatibû danîn ji bo tunekirinê girîngiya wê ji vir tê û her wiha yanî ne gor sifrê dest pê kir. Yanî pêvajoyeke zêdî salekê yê rejîm rûxiya, dehê Adarê peymanek çêbû, yekê Nîsanê peymanek din li Helebê çêbû û piştî wê rêze hevdîtin çêbûn. Pir hevdîtin çêbûn heta di encam de piştî êdî şeşê çile şer nû dest pê kir. Û û piştî şeşê çile û pêvî dî ev vê pêvajoya nû dest pê kir. Ji ber vê peymana 29ê mehê xwedî girîngiyek wiha yî, ge ew pêvajoya tunekirinê got hat pîlankirin, rê li pêşiyê girt. Yana tu wek xal xal bigire dest bi rastî pir xalên ku gerek bên xurtkirin, gerek cuda cuda yanî nirxandin ji bo wê çêbibin hene. Lê ji bo çi pêk nayê? Yanî tevî ku di vê rewşa hanê de giring e ku xalên wê pêk bên ji bo ku hinek tişt têkevin riya xwe rast de. Lê xuyanê hêzên ku ev pêvajo dan destpêkirin ew naxwazin ku esas naxwazin ku şer raweste. Naxwazin ku aramî çêbibe, naxwazin ku teref li hev werin. Ew herdem berjewendiya wan divê de çawa bihêlin ku pevçûn û şer dewam bike û zêde bibe. Li ser vê bingehê em texmîn dikin yanî ev bi taybet rêvebiriya ku ana hikûmeta demkî ya ku li Şamê hemû tiştî îrada wê jî ne dest wê de ye. Yanî hemû tişt esasen biryara şer ne wê bi xwe da û rawestandina şer jî ne bi îrada xwe û bi îrada xwe tenê da û ana jî bo pêkanîna xalên wê ne tenê ew di rewşa ku wiha de ye ku bi tena xwe biryarê jî bidin. Ê ku biryar dan û ev şer dan destpêkirin hêzên hegemon in, hêzên cîhanî ne, pir welat di vî îşî de hene, xwestin pêvajoyeke bidin destpêkirin. Ana jî heger ji neçarî qebûl kirin ev agirbes em bêjin yan jî ev peyman bê kirin, hîna jî zextek heye ku nahêle evana gav bavêjin, bi taybet mijarên esîra hene, mijarên cenazeyên şehîda hene, mijarên heta di alî pratîk de çembera li ser Kobanê hîn dewam dike, erkdarkirinên ku kesên. Ku bên erkdarkirin li Şamê û li deverên din. Pir xal hene hîna vana erkê xwe pêk nanîn yan jî pêwîstiyên vê peymanê pêk nanîn û ev jî vê didiyarkirin ku ew li ê hêzên ku xwestin vê pêvajoyê bi vî rengî dest pê bikin li pêş pîlanin din in, dixwazin firsetekê bînin pîlanek din pêk bînin. Hevala Derhûn peymana 29 Çilê weke xaleke girîng dibînin? Bêguman giring yanî ji ber wextê pîlan hat danîn di şeşê çileyê de êrîş dest pê kir bine êrîş kengî dest pê kir piştî civîna ku li Parîsê çêbû. Wê çaxê Îsraîl, Emerîka û pirhêzên din di nava xwe de bi Şamê re pîlansaziyek danîn berî wê bingeh amade kiribûn û di wir de biryar dan, starta wê dan û ew pîlansazî hew ew bû ku tunebûn yanî tunebûna gelê me bû û ji ber ku ew hat dîtin Nêzîkatiyên Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûrî, Fermandariya Qesedê û hemû kes nêzîkatiyeke pir hestiyar dan nîşandan. Ji bo vê jî biryara paşdekişandinê hat stendin. Ji ber vê bi hesasiyet wisa nêzîkatî çêbû ku şer neyê firekirin. Ji bo ku em rê li pêşiya wê pîlanê bigirin. Ji ber ku êdî wê peymanê dikarîbû Wê pîlanê bide sekinandin girîngê wê pir mezin heye û dimîne di nava dîrokê de. Gelo di vê peymana 29 çileyê de em bijîn rola herî sereke ya kê bû? Ji ber ku tê gotin beriya ku ev peymana 29 çileyê were îmzakirin civînek li herêma Cizîrê pêk hatiye û gelek dibêjin hem Tirk tê de hebûn hem Şam tê de hebû hem Amerîka tê de hebû hem ser navê Rêber Apo dibêje Kes tê de amade hebûn, dibêje ji rêveberiya xweser, ango em jin ji rêveberên pêşengên Rojava tê de hebûn. Niha bi taybetî tişta ku ez dixwazim di vê yekê ji we pirs bikim, rola vê civînê çi qasî di pêkanîna vê peymana 29ê Çileyê de hebû? Çi qasî zemîn ji bo yekê danî? Hûn jî di wê civînê de amade bûn yan na? Na ez bi xwe tê de ne amade bûm û mijar ne tenê civînek bi tenê ye. Mijar pêvajoyekî Gi Serok Apo hîna berî ev şer derkeve, nameyek ji Rojava re ji Rêveberiya Rojava şand. Wê çaxê hişyariyên xwe û şîretên xwe û nerînên xwe di wê nameyê de anîbûn ziman. Û di wê nameyê de ev gotibû, yanî herem li ber bi kelandinek û rewşeke awartev diçe, dibe ku gi tevleviyên mezin çêbibin di heremê de, ewî behsa Sûriyê jî û Iraqê û Îranê û piştre Tirkiyê yan behsa van mijara kiribû gotibû pêvajoyeke giring heye. Hûn jî bi hestiyarî nêzîk bibin hayê we jê hebe gi gi yanî nebin qurbaniyê vê tevleviya hanê tedbîrê xwe bigirin. Esas ew wek destpêka yanî hişyariyekê bû, hişyarîdayînekê bû û li ser vê jî dema ku şer dest pê kir herdem Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûrî û taybet Rêveberiya Rojava û Fermandariya Qesedê herdem çi dikirin? Hewl didan çawa rê bigirin li pêşiya ku şer mezin nebe, şer dernekeve. Piştre dema ku îdî van hêzan dest bi êrîşê kirin û xwestin yanî wek xwe tevbigerin, wê çaxê bi rastî hemû tişt amade kiribûn. Yani van hêza şerê derûnî, şerê taybet, şerê ragihandinî û şerê leşkerî û û heme aliyan de heta diplomasî û siyasî de ji heme aliyan de wisa amadekariyek xwe kiribûn ge ge vê de tune bikin, ji ortê rakin. Û bi rastî wan hesabê heme tiştî kiribû. Heme detay, heme ziravî gişt asta ku ge yanî ji ber ê guhdêlit şer bike kî baweriya te ye. Tu wextê bi baweriyek te hebe, bi proja te, bi nerîna te, bi rêgezên te hene, te ser wan tu wan diparêzî wê çaxê kes nikare bi te. Wan li kêleka şerê çekdarî êrîşî wê jî kirin. Elmuhim di pêvajoyek vî rengî de yanî wan mebestan pê çi ye? Hemû tişt hesab kiribûn. Lê tiştek hesab nekiribûn. Tiştek di ortê de baş hesab nekiribûn. Ew jî çi bû? Îhtîmala ku Serok Apo mudaxile bike. Wan ji bo çi? Digotin yanî di girtîgehê de yî, di Îmraliyê de yî, derfeta wî ku mudaxile bike tune, wisa hesab dikirin. Lê ev ji bîr kiribûn, Serok Apo ana pêvajoyekê bi rê ve dibe û dewleta Tirk di rewşekê wiha de yê, ew jî di nava van guhertinên muhtemel yê ku çêbibin, ew jî para xwe dibîne tê de. Û ji bo wê pir giring e ku ev pêvajo bi rengekî saxlem bê meşandin. Heger ew berjewendiya xwe fêm bike. Li ser vê hebûna Serok Apo û bi taybet pêşengtiya wî ji vê pêvajoyê re ew hêzdayê ku karibe mudaxele bike. Û mudaxela wî ne 29 mehê, esas hîna ji 15 mehê dest pê kir. Yanî mudaxeleyekî çawa? Hişyariyên ku dan. Hişyariyên ku dan gi pêvajoyek wisa gi wilo dewam bike, hişyariya wî ev bû. Heger rewş li Rojava wisa dewam bike. Pêvajoya ku li Bakur jî dest pê kirî û ew jî xerab be. Ji xwe her rojnamevanekî ev yek parve kiribû gotibû ew peymana hejdeyê çileyê birine pêşkêşî Rêber Apo kirine weke ku Şam ev pêşniyar kiriye lê Rêber Apo wê yekê red dike piştre wê peymanê tênin nîşanî ango li Şamê nîşe pêşkêşî pêşengên Rojava dikin ew jî peymanê red dike li ser vê aloziya ku derdikeve Rêber Apo Ji wan re dibêje eger ku bi vê awayî biçe kes bêrûmetiya Rojava li ser min ferz nekin ez vêya qebûl nakim bandor wê li pêvajoya Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê jî bike. Piştî vê yekê dibêje bingehek ji bo peymana 29 çilê hatiye danîn. Heval Aldar te jî got ev peymana eger ku pêk were xalên wê yên girîng yên ku mafê civakan diparêze tê de hene. Niha bi taybetî di vê peymanê de ji bo xweseriya Kurdan, mafê Kurdan di destûra bingehîn de çi qasî girîngiyek ji bo wê hatiye danîn? Zanîn wek min got vana xwe tê êrîş kirin pê re yanî bi berî wê êrîşê çi kirin biryarnameyek bi navê Serokkomariyê derxistin. Di wê biryarnameyê de hinek xalên gog berî gog esas şer bigê çi astê û çawa dibe û wê peyman çê bi çê nebe. Xwestin rê li pêşiyê bigirin bêjin bina va ji bo Kurda me tiştek ew kirî ca tu ji bo çi şer dike tu ji bo tu çi dixwaze. Xwestin rê li pêşiyayê bigirin. Ew biryarnama wan hinek xal tê nivîsandibûn belkî li gorî rejîma Be'sî berê tu bifikire yanî gavek li pêş li gorî rejîma berê. Lê li gorî rastiya mafê gelê Kurd, li gorî rastiya Sûrî, li gorî şoreşa Sûrî ku pêk hatî pir kêm e û pêwîstiya wê pêş pêşxistinê heye û pêwîstiya wê bi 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 zêdekirinê jî heye. Li ser vê wextê ku peymana 29 çele jî ket dewrê, di wê peymanê de jî xwestin çi bêjin, ma ji xwe me biryarname derxistiye û me li hev kiriye, tenê ê we jî hûn tenê entegrasyonê pêk bînin, îndîmacê pêk bînin, Temam e li gorî wê. Lê ev heye yanî pirsgirêk ne tenê ev e. Yanî pirsgirêk ne tenê pirsgirêkeke girêdayî heremekê ye, bajarekî ye. Pirsgirêkeke giştî ye. Yanî ana Sûrî ser çi distûrê bimeşe? Wê Sûrî çawa bê birêvebirin? Wê navê Sûrî çi be? Wê zagonê wê bingehîn çi be? Wê pergala wê rêvebiriyê çi be? Wê demê pêş wextê ku ev pêvajoya navber derbas be, pêvajoya demkî, wê perleman, hilbijartin, hikûmet çawa çêbin, li ser çi bingehê çêbin? Ev muhafazeyên ku di Sûrî de hene wê wê him rêvebiriyê wan î herêmî çawa bin û girêdana wan bi Şamê re wê çawa be? Ana di van xala teva de kêmanî hene yanî hinek xal hene temam me şer rawestand, em ana dest pê dikin entegrasyonê pêk tînin, em dixwazin ev yanî xizmeta civakê nesekine, hinek kar bimeşin, sazîbûyînek pêş keve. Û him jî dibe gavek yanî nîşandayînek em ji Sûrî qut nebûn. Em perçakî binerin em perçakî ji Sûrî ne yanî me me red nekirî ku em bêjin em bi hikûmeta Şamê re em naxebitin na. Em bi hikûmeta Şamê re dixebitin lê pirsgirêk di ku de ye? Em çi xweysî vê pêk bînin jî divê tiştek hev me bigîne hev. Tiştê ku gelên Sûrî teva bîne gel hev çi ye? Zagona bingehîn e, distûr e. Distûra vî welatî hîna tenê danezana distûrê hatî erêkirin yan jî hatî ragihandin. Lê komîsyonên ku distûrê çêbikin kanîn? Mînakana em di nav de tune ne. Mesela komîsyona ku distûrê dinivîsînin kî ne? Çi ne? Çi difikirin? Wê çi bikin? Wê çi binivîsînin? Wê çi pêşniyar bikin? Wek min got ji navê dewletê bigire heta rêvebiriyên heremî. Mana vana tev detay in, divê munaqişe jê lazim in. Girîngiya vê peymanê ev e. Ge ev pey bi vê peymanê tu şer disekinîni, tu pêvajoyekî navber dide vî şerê han û her wiha tu êdî sazîbûyîneke nuh bi Şamê re çêdike. Heta niha me Ji ber rewşa rejîma Be'sî berê û ji ber rewşa Sûriyê bi giştî heremên me me di nava xwe de rêvebiriyek ji bo xwe çêkiribû. Ji bo heremê xwe. Rêvebiriyek serkeftî bû di karê xwe de. Lê bi Şamê re nebûbû yek. Yani têkiliya wê Şamê tune bû. Û bi rastî pir aliya te lê dinê wek tê bi qey tu welatekî cuda ye. Ê ev ji alîkî de yanî wek çekekî dualî ye. Ji alîkî de baş e tu rehet tu karê xwe li gor xwe dike lê ji alîkî din de tu ji sîstema cîhanî tevî qut bûyî. Tu ji Şamê qut bûyî, tu ji Netewên Yekbûyî qut bûyî, tu ji sîstema bankaya cîhanî qut bûyî, ji firokxaneyên cîhanî qut bûyî, tu ji yanî ji hemî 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 tiştên ku te bi derdor re tîcaret e, aborî ye, nizanim çi ye, di van aliya teva de qutbûnek çêbûye. Tu tenê wisa di nava çemberekê dimînî. Ana bi vê êdî tu û Şam bi hevdû re dema Nava têkeve nava tensîqekê, nava entegrasyon pêk bê, wê çaxê. ti herema xwe jî vedike. Yanî berê ji bakur rojhilatê Sûrî ji bo tu biçû heremên din ê Sûrî tu rehet nikarîbû kesek hemwelatiyek wilo rehet biçû bê. Yanî wek tê biqey tu çi dewletek din. Lê ana pêwîstî êdî wisa ew vebe wek çawa beşekî Sûriyeyê însan ji heremên din ê Sûrî karibin bên heremên me, ji heremên me jî karibin herin heremên din ê Sûrî, bi vî rengî temamkirineke hevdû çêbibe. Wê çaxê êdî mirov dikare di hikûmetê di cihê xwe bigire, mirov dikare di mudîriyatên di Şamê di cihê xwe bigire, mirov dikare perlemanê ku çêbûyî jî cihê xwe bigire, mirov dikare ji xwe ew giring e ku em destûrê cihê xwe bigirin. Wekî din ev pergala ku li vir heye wê bi vê entegrasyonê êdî hêdî hêdî rewabûna xwe aliyê dewletê de. Teyî berê ji xwe rewayî lê aliyê wê tevlîbûna sîstema dewletê de duyî alî de jî gavên bênavê de. Belê. Naval Aldar we çend caran wisa behsa entegrasyonê kirin hinekî ser wê yekê bi taybet pirsên ku tê mereqkirin em bikin. Niha li gorî peymanê hinek xalên hene ku divê êdî entegrasyona wê yekê pêk were. Lê di gelek mijaran de em dibînin ku hinek direngxistin ji bo vê yekê heye. Pirsa me her bila wisa be, niha ev pêvajoya entegrasyonê bi çawa dimeşe, xalên wê çawa tên pêk anîn, asta rêveberiya wê di çi rewşê de ye? Ana ji xwe peyman we jî xwendî yanî hatî belakirin di ragihandinê de demê pêkanîna wê gihatî jêr diyarkirin mehek. Belê. Mehek yanî ana va. 25 mehê 5 roj. Yani 4 rojê din 5 rojê din diqede. Gerek temam bibe yanî. Lê bala xwe bidê heta niha Gavên ku gerek ew bavê ji navê tine. Hîna yê erkdar di Wezareta Parastina Wezareta Parastinê de hîna bi rengî fermî nehatiye erkdarkirin. Pratîk diçi bes hîn nehatiye ew kirin. Di do perleman de ê ê ku ji vê herêmê biçin perleman hîn nehatine derxistin. Sisê mudîriyên rêvebiriyê yê li Şamê Wezaretê din tê çênebûne. Çar, di destûrê de meselen gerek em li hev bikin hinekî me tê kirin komîsyona destûrê ew jî tune. Evana Şamê. Li vir jî çembera ser Kobanê hîn dewam dike. Esîrê me hîn bernedane. Birîndarê me, cenazê şehîdê me û wekî din jî ev saziyên ku li herêmê me vebin. Daîreyên ên girêdayî dewletê yê ku gerek vebin, ewana jî hîna gav nehatin avêtin. Ev gumana mer çê dike bi rastî. Gumanên çawa gavana cidî nêzîk nebin, evana dixwazin ji xwe re demê têxin dest xwe wek çawa dehê adarê jî wisa kirin. Dehê adarê jî gotin heta salekê em van pêk bînin. Lê meh meh wisa dirêj kirin, dirêj kirin, dirêj kirin heta sal temam bû dawiyê êrîş kirin. Di bin re bazar kirin û dawiyê de êrîş kirin. Bêguman yanî ev planek bû hatibû amadekirin. Ana mirov wisa difikir yanî te peymanek imze kir wê çaxê em em pêk bînin û ji terefê rêvebiriya Rojava ve tiştekî ku jê hatibû xwestin nekiribi tune yî. Çi hatî xwestin erkê xwe pêk aniye. Lê ê ku ê terefê din bi wê cidiyetê nêzîk nabe. Gelo ditirse? Gelo hîn ew bawerî çênebûye yan jî planek din e yan jî hîna ruhinkeya kesk ji hinek hêza negirtiye. Dibe ku gi bandora hinek hêzê din jî hebin. Yani hinek welatê din ên derve gi ew planek wan jî heye. Ê dibe ku heta plan ne tenê ji bo herêma me be. Dibe ku girêdayî welatên derdor be. Mînak ez bêjim ana ji bo Îran di rojevê de ye. Iraq di rojevê de ye, Şingal di rojevê de ye, Başûr bi giştî di rojevê de ye. Li Tirkiyeyê mijara entegrasyonê heye. Hizbullah û Lubnan di rojevê de ne. Yanî di herem tev rojevên cuda cuda hene. Ev aya me digîne vê encamê yanî em doza me û pirsgirêka ku li vir tê jiyankirin ne tenê girêdayî me yî, ne tenê girêdayî me û ê Şamê bi tenê yî, ev dozeke giştî yî, pirsgirêkeke giştî yî, tu çi kevirî di nav dibileqîne, bandorê liyê din jî dike. Belê. Peki ev yek ça dikare bê derbaskirin? Ev ji xwe tu vê hesab bike, yanî tu pêvajoyekî hîn tekoşînê de yî û berî vê jî me got, şoreşa me yê demokrasiyê dewam dike. Yanî me di vî welatî de demekê rejîmek hebû, şer û tekoşînek li beramberî wê rejîmê dimeşiya, piştî wê grûpên çekdar çêbûn, piştî wê DAIŞ hat, piştî wê Tirk hatin, piştî wê rejîm çû, piştî wê HTŞ hat, ana bi rengekî din e. Evana tev pêvajoyê tekoşînê ne û bala xwe bidê ji 2011 heta niha di her pêvajoyekê de bi rengekî tekoşîn hatî meşandin. Heta berî wê jî. Mesela miletê me 2004 tê bîra wî. Serhildana Qamişlo de çawa tekoşîn dihat kirin. Ana jî tekoşîna ku gerek bê kirin ya demokratîk divê berdewam bike. Lê dibe ku şêwazê wê tu biguhere. Me me dema tu tu şerê DAIŞ dike, tu bi çekdarî şerê DAIŞ dike. Dema tu di hikûmetê de, di perleman de, di siyasetê de, destûrê tu kar bike, tê dalê hiqûqî û qanûnî û wekî din de tê kar bike. Dema tu bixwaze aliyê diplomasî û siyasî tê di wî alî de kar bike. Yanî divê tu vê zanibe, em miletê me em em tev vê zanibin. Em hîna di pêvajoyê tekoşînê de ne. Êrîşê giran tên ser me, her carê carekê aborî çembera çêdikin, carekê diplomasî çêdikin, carekê eskerî çêdikin, carekê nizanim çi, her carê bi şêwazekî yê, tê jî her carê bi şêwazekî tekoşîna xwe divê divê zanibe tu nava hîn nava tekoşînekê de hîn tiştek neqediyayê. Hemle hene, carna hemle na tu pêş de diçi, paş de diçi, tu bilind dibi, dadikeve lê tekoşîna tê demokratîk divê dewam bike, divê tu ê Şamê jî bide fêmkirin ge berjewendiya me û Şam di pir xala di hevdûv girêdayî ye. Ew jî çi ye? Em Kurd in, nasnama me Kurdî ye, dîrokek me heye, zimanê me heye, çandek me heye, em ji bo mafê gelê xwe em tekoşîna xwe dikin. Lê em ne em ne cuda ne ji Sûriyê. Yanî pirsgirêkê me ne ne cuda ne ji pirsgirêkê Sûriyê. Sûriye nebe demokrat, pirsgirêka Kurd li vir jî çareserkirina wê zehmet dibe. Ge ge Sûriye bibe demokrat, yanî Sûriyeke demokratîk çêbibe, çareserkirina pirsgirêka me hesantir dibe. Û berovacî wê jî, wextê pirsgirêka Kurd lihevkirin çêbibe û hes çareser be, wê zû Sûriye bi welatekî demokrat. Wê zû pirsgirêkê Şamê jî çareser bin. Ve bi hev dûv girêdayî ne em nikarin xwe ji hev dû cuda bigirin dest. Ê ev jî giring e di vê pêvajoyê de ew jî bigihên vê qenaetê. Ev entegrasyona ku em behs dikin ne tenê mijareke îdarî ye, ne tenê mijarekî wisa hema tenê bi saya wê qewetê eskerî wê nema şerê hevdû bikin. Ew belkî yek ji encamên wê be. Bes ya sereke ev e, gişan vê fêm bike. Ji bo karibe bi rastî pêşerojê di Sûrî aram bibe, divê tîfaqa xwe bi başûrê Sûrî re çêbike, divê tîfaqa Şamê bi beravê re çêbibe, divê tîfaqa Şamê bakur rojhilatê Sûrî re çêbibe, bi rojavayê Kurdistanê re çêbibe, bi bi herêmên ortê re çêbibin, bi rojhilat rojavayê Sûrî bi hemû derê re yanî divê vê zanibin Sûriyeke demokratîk Wisa bi tena xwe li Şamê çênabe. Divê bi vana teva re îtîfaq bike. Îdî ev gavên ku em dixwazin bi hev re bavêjin, evana dibin çi? Dibin alîkar ji bo ku Sûriye derbasî qonaxeke din bibe. Yanî Sûrî ji qonaxa pevçûn û şer derkeve û ew israr bikin li ser vê, wê dîsa berê ji me got û ana jî em dibêjin, wê berê Sûrî bidin xerabiyeke pir mezin, nakokiyê pir mezin, şerê pir mezin. Yanî hîn neqediyayî. Hîna çek û sîlah di destê xelkê de hene, hîna grûpên cuda hene, hîna DAIŞ heye, hîna çete hene, hîna hîna êgo ge ne ji berjewendiya wan li Sûrî aram bibe hene. Îdî êgo ge li Şamê jî ji berjewendiya wî ye ge bi van pêkhatiya teva re bigê ji nava tîfaqekê, em jî dikarin pêşengtiya wê bikin. Yanî ev gavên ku em davêjin li herêma xwe dibe alîkar ku ew pêşkeve. Belê niha heval Aldar beriya niha jî an ku em bêjin beriya çend rojan bû Kesên ku hikûmeta demkiya Şamê an ku em bêjin Colanî li ser kursiyê Şamê danî, eşkere anî ziman ku min ew biriye li wir, dikarim wî wî ya ji wir jî bênim. Di civînê ku bi taybet li Minûhê hatin lidarxistin de jî wê demê jî hate gotin ku yek ji stûna bingehîn ya hevdîtinên ku pêk hatine peymana 29 çileyê bû. Ji roja ku em bêjin şoreşa Rojavayê Kurdistanê heta roja îro her tim we qala xeta sêyemîn kir û di vê çarçoveyê de Rêveberiya Xweser a Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hate ragihandin. Niha her kes vê yekê pirs dike, Rêveberiya Xweser çi pê hat? Ango wê çawa bibe? Gelo Şam hat û rêveberî hema bi her tiştê xwe ve ji holê rabû? Zane Rêveberiya Xweser yanî heykelek yan jî mekanîzmeyekê rêvebirinê ya ku dixwaze li ser hîmên xeta siyemîn xwe birêve bin, civak xwe bi xwe xwe birêve bin. Lê ya esas xet e. Ew yanî riya ku tu ser dimeşi, fikrê ku tu ser dimeşi. Yanî tu dixwazi li vê de felsefeya jiyanê bibe çi? Tu dixwazi insan çawa têkiliyê insanan bi hev re çawa bin? Heta heger vê bîra we pir cara ketî rojevê, peymana civakî ya ku hatî nivîsandin, peymaneke civakî navê wê. Li vê de tu distûr nehatin nivîsandin. Yanî di nava beşên civaka vê herêmê de peymanek hat imzekirin, peymanek hat nivîsandin. Xelkên vê herêmê bi Suryanê xwe, bi Erebê xwe, bi Kurdê xwe, bi hemû kesên ku li vir jiyan dikin bi hev re gotin. Ka em li ser vê peymanê pîvanê me yî jiyana hevbeş ev in, yek, du, sê, çar bi vî rengî ji xwe re ser hinek madda li hev kirin û û 12 salan xwe bi rê ve birin. Û bû nimûneyek, bû nimûneyek ji bo tevayî Sûriyê û bû nimûneyek yanî îdî ev nimûne tune nabe. Hîmekî jiyanê danî. Ana aliyê siyasî, aliyê gitedî Sûrî ji ber piştî rejîm çû bi rengekî xwezayî wextê min e. Guhertinên çêbûn divê em wan bibînin. DAIŞ ji ortê wek dewleta xîlafetê ji ortê rabû. Rejîma Be'es hilweşiya. Derdorê Sûrî ji guhertin çêbûn. Yanî rewşa Hizbullah û rewşa Îranê û rewşa Rûsya û rewşa Îsraîl û rewşa Filistîniya evana tev guhertin tê çêbûn. Rewşa Tirka jî mane li Tirka pêvajoyek dest pê kir. Ev guhertinana tev çêbûn. Li gorî wê xwe tê hesab bike tê bibîne ku ew hevsengiyên ku berê te li ser wê ev rêvebirî çêkiribû tev tên guhertin. Tê heger tu jêhatî bi şareza bi siyasetê tê tê jî li gorî wê hesab bike. Ana rêvebiriya vir di pêvajoyeke wiha de bû bi rastî. Wisa heta ger bê bîra we biryar hatibû derxistin hilbijartin çêbibin. Û demekê amadekariyê hilbijartina çêbûn. Ji wê çaxê de esas ji wê çaxê de her tim bayê van guhertina dihat dîtin. Û haziriyên van guhertina dihatin kirin. Bes bine dema wan hilbijartinan hemû dewletan mudaxile kirin nehiştin ew hilbijartin çêbibin. Amerîka mudaxile kir, welatên Ewropa mudaxile kirin, Tirkiye mudaxile kir, hêzên herêmî mudaxile kirin, ê Şamê mudaxile her kesî digot ev çi ye? Çima ev hilbijartin çêbibin? Nedixwestin ku li gorî dîzaynkirineke nû, li gorî hevsengiyên nû ge ev rêvebirî jî guhertina xwe çêbike. Her tim rê li pêşiyê digirtin. Ge nehêle tu xwe li gorî wê biguhere, li gorî hevsengiyên nû tê nikarib îdî li beramberî guhertinên muhtemel tê nikarib ber xwe jî bide, tê tê biêşe. Ji ber vê êrîş pir giran çêbûn. Îdî ev rêvebirî jî şêwazekî rêvebirinê ye lê gelo ew felsefa jiyanê ya ku ev rêvebirî ser çêbû rewşa wê çi ye? Yanî ana ji ber entegrasyon çêdibû bi rengekî xwezayî ew saziyên rêvebiriyê wisa wek berê cuda bûn wê nemîne wê ew ew sazî wê hebin bes wê ne wek şiklê berê be. Wê ev sazî îdî di nav yên dewletê dilvir bi navê bi navê yên dewletê ê got ji bê eynî nav wê di bin wî navî de kar bike bi Şamê re têkev nav tensîqê berê te bi Şamê re tensîqa xwe nedikir te agahî jî nedidayê te hemû karê xwe dikir tu bû wek dewletek serbixwe ana heman sazî heman deste îdî di mudîriyetekê de bixebite girêdayî wek wizaretekî Şamê ew têkilî tê çêkirin yan wek ana çawa li Başûr Başûrê Kurdistanê herdem navbera Hewlêr û Bexdayê de diyalog û dan û stendinê pir tişta de heta meaşê xwe mehane heta mûçeyên xwe ji mûçeyê xwe ji vir newlo bû. Ana ji niha û pê ve şêwazê kar tê guhertin. Lê a ku neyê guhertin çi ye? Hişmendî a ku kar birêve dibe. Hişmendî çi ye? Xeta siyemîn te got. Xeta siyemîn beriya her tiştî hîmê wê yê herî bingehîn ew e ku jin pêşeng e. Xeta azadiya jinê ye. Ev ne ne mimkun e were guhertin. Tu hezar peymana jî deyne û tu çi xweyî guhertin jî çêbibin û cografîk tu di mitrokê de bi tu di hezar kîlometrî de bi tu pîvanek ev. Xeta te yî, xeta te yî jiyanê yî. Di do netewa demokratîk e. Netewa demokratîk çi ye? Her netewek, her pêkhatiyek nasnama xwe, hebûna xwe, çanda xwe, dîroka xwe diparêze, wek xwe jiyan dike, wek rastiya xwe, lê bi yê din re bi hev re jiyan dike, jiyaneke hevbeş pêş dixe. Nakeve nav nakokî û pirsgirêkan re bi yê beramberî xwe re. Sisê, tu nakeve şerê desthilatdariyê. Yanî armanca te nabe çawa tu desthilatdariya Şamê têxi dest xwe. Yan jî li vir tu desthilatdarîkê li ser civakê re çêbike. Tu dibi rêvebiriyekî civakê. Yanî ne li Şam, ne li herêmê, ne li tu devera tu vê ji xwe dike hedef. Civakeke demokratîk çêbike. Civaka demokratîkî te çêkir, komîn in, meclis in, îrada civakî ye. Ê evana nayên guhertin. Tu sed hikûmet jî çêbibin û sed hikûmet xera jî bibin, tu tu mantê civakê tu naguhere. Civak divê bi îrada xwe be. Bi îrada xwe jiyan bike. Civak xwe bi xwe xwe birêve be, civak xwe bi xwe xwe tenzîm bike, civak xwe bi xwe bi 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 zanista xwe, bi bi bîreweriya xwe jiyan bike. Ne wek kerî li bin destê tenê yek wî birêve bibe. Û ev tekoşîn e. Ev tekoşîna me yê demokratîk e. Bi salan em ji bo wê dikin. Hîna jî pir gavên ku pêwîst e di vî alî de bên avêtin. Şert û mercên tu tê dikar bike dibe ku bên guhertin, lê dîsa jî xeta te yê jiyanê, felsefa te yê jiyanê ew e gerek e neyê guhertin. Belê. Niha Bilal Darte di nava axiftinên xwe de qala wî yekê kir ku yek ji hîmên sereke yên em bêjin xeta sêyemîn li ser rewşa jinê. Pozîsyona wî ya bû bi taybetî hem di aliyê siyasî de hem di aliyê leşkerî de. Ê niha em temaşe dikin li gorî xalên peymana 29 çileyê de û niha jî li ser erdê hinekî astengiyên vê yekê derdikevin pêş. Gelo sedema sereke ya vê yekê çi ye? Yanî em bêjin hikûmeta demkî ya Şamê nexwaze di rêveberiya nû ya li Sûriyê ango di paşeroja Sûriyeyê de jineke bi vî awayî bihêz bibîne û ev yek hûn ê qebûl bikin yan na? Zane wextê roja yekê fîşeka yekemîn Şêx Meqsûd teqiya, êrîş kirin, daxuyaniyên ku derketin ji pir terefa ê ku ev biryar dan ev şer derkeve. Yekemîn tişt çi gotin? Gotin ev çi netewa demokratîk e, ev çi biratiya gelan e, ev çi azadiya jinê yî. Yanî êrîş ne êrîşeke eskerî li ser mewziyeke şer bû, bi qasî ku êrîşek ser hişmendiya ku heye. Wan ji bo xwe ev hişmendî xeterî dît. Biner, her tim heta vê kêliyê jî hinek hene 24 saeta çi dikin? Bi tiştên ne rast, agahiyên ne rast didin civakê. Bi agahiyên ne rast xwestin berê civaka me bidin çi? Gi ji vê proja xwe poşman bibe yan jî bêbawer bibe yan jî baweriya yê kêm bibe. Çi gotin? Wextê ku encamên şer de hinek encamên ne li gor dilê me derketin. Kirin çi? Negotin ya me kêmanî kir, me şaştî kir yan jî me pîlansaziya xwe baş danenî yan jî istixbaratê me yê, hêzê me yê eskerî yê, hêza me yê civakî yê, hêza me yê rêxistinî yê, em bi xwe pîlansazî me çi danîbû, gelo pîlansaziya me hemlê ku me kirin di cî de bû ne di cî de bûn, dibe ku me kêmanî kiribe di van teva de, her yekê di beşekî kêmanî keve. Dewsa van teva ev tev dan alîkî çi gotin? Got ereba xiyanet me kir em ji bo vê ev rewş derket. Yanî hemû tişt xistin histê çi? Histê ew şirîkê te go gibte re. Tevî go di rastiya xwe de pir tişt hebûn bi rengekî şaş û nerast agahî bi civakê re hatin parvekirin. Li Helebê yekemîn roj wextê go li Eşrefiyê şer wisa neqilî çû Şêx Meqsûd Eşrefiyê de ewana pêş ketin. Yekser çi gotin? Go miletê Benî Zêd, miletê Erebê wê de Li me qulipîn, wan xiyanet mer kir ji bo em em şikestin. Ew xwe tiştekî wisa tune bû. Yanî piştî encam em ji Eşrefiyê derketin Şêx Meqsûd, wana helwestê xwe wek encam piştî wê guhert. Ne got wan helwestê xwe guhert encam bandor kir. Ana ev tiştê wilo encam bin tişteke û bi xwe bûyerê çêbike tişteke. Li Dêrhafir, li Dêrhafir wextê ewana pêş ketin, Belî bû, me bi şev daxuyanî da, me got em qewet yan Qesedê daxuyanî da, got ez qewetê xwe dikişînim û ez ji wê herêmê paş ditêm. Û 48 saet me tîfaq kiriye, gi nava 48 saeta de em qewetê xwe paş dibînin. Wan jî saet 12 şevê Wizareta Parastinê daxuyanî da, got ev daxuyaniya Qesedê em erênî dibînin û em baş dibînin, em temam e. Lê bû sibe saet heft û tiştek êrîş kirin. Di wê êrîşê de ana me re kar rexnedayîna vê bidem. Çima ne hişyar bûn, çima me tedbîrê xwe negirt, me çima yanî wek qeweteke eskerî erê agirbest çêbûyî jî lê dîsa jî gerek ku xwedî tedbîr ba. Ji nivkê dihatin ketin nav qewetê de û û di nava qewetê de lêdane kirin ku ne di hesab de bû. Wê çaxê ew qewet bela bû. Ana ew qewet bela bû ne ji ber ku qewetê di nav de ereba xiyanet kir bela bû. Di tektîkê şer de te şaştî kir, di tedbîra te şaştî kir. Yanî em gerek berpirsiyartiyayê rakin ser xwe. Em bêjin ya me kêmanî kir. Ne sûcê terefek din e. Tu çima dikir? Bes wan ji bo çilo kir? Ne ji bo ku me ji bin berpirsiyartiyê xelas kin. Na. Ji bo ku baweriya me bi wê jiyana biratiyê û jiyana hevbeş neyê. Yanî şehîdên ereb hene, fedaiyê wan hene, heta na hevalên ereb di nav Qesedê dîna gazî hene, wekî din hene. Behsa wan nekirin yekser ji ber çi? Ji bo ku baweriyê bi wê xeta siyemîn bidin şikenandin. Ew yek. Biner ana jî tevî ku peyman jî îmze kirine, ana çi dibêjin divê qebûl nakin hêzê jin hebe xweser. Hêzê jin çima? Tu mijarê girêdayî biratiya gelan, netewa demokratîk, jiyana hevbeş, te ji roja yekê de te propaganda kir, tu li dijî wê derket û te bi hestê civaka melîst wek tê bê qey biratiya gelan dijî kurdayetiyê yî. Ti eleqe te vev tune. Berûva cî wê, tu diriya wê re kurdayetiya xwe jî tu parêzê dihêlî ku kurdê te nekevin şer. Yanî di kîjan dînî de, di kîjan felsefeyê de, di kîjan siyasetê te dîtiyê, ku hinek bêjin ka ez ê bi cîranê xwe re şer bikim, ez ê wilo hebûna xwe biparêzim. Çima tu nabêjî ez ê bi aştiyane jiyan bikim, ez ê hebûna xwe biparêzim. Ev tev çi bû? Êrîşek ser wê xetê bû. Ê yek ji hîmên bingehîn ê wê xetê çi wek min got azadiya jin e. Ana êrîşî wê dikin. Ana çi dibêjin? Dibê peymanê tevê em ew dikin bes ev merselê hebûna jinan bera eskerî hêzê jin tune bin. Ê ev jî binpêkirinek û ev jî êrîşeke li ser xeta azadiyê ye. Ew xeta siyemîn ji bo xwe hedef digirin. Ji roja yekê de heta vê kêliya hanê. Em jî vê dizanin. Ji bo ku em hebin û ji bo ku hebûna me berdewam be ku em bi ser kevin, ya herî girîng ji me re beriya nan û avê, beriya hemû tiştî, beriya hewayê jî, a herî girîng ji me re em em xeta xwe yê jiyanê, felsefa xwe yê jiyanê biparêzin. Em wê biparêzin em ê karibin hebin. Yana wekî din rast e rewşekî zehmet bi ser me dihat. Lê mînakên wilo dîrokê dipirin. Însan di kêliyên herî zehmet û herî dijwar de bê îmkan û bê derfet û bê tiştek dema baweriya wî hebe, hêza wî baweriyê û bi girêdana bi pîvana ve û bi rêgeza ve be, wê çaxê dikare hemleyên mezin bike. Na gi tu wisa neke û tu tu tenê tu li gorî şert û mercê heyî nêzîk bibe, wê çaxê tê hêza xwe yê berxwedaniyê, hêza xwe yê afirêneriyê winda bike, wê çaxê dijminê te yan jî terefê din wê ew ê plana xwe bi ser. Yanî hûn dibêjin heval Aldar ew birîna ku mirovan nekuje mirovan bihêz dike. Bihêz dike bi şertê ku tu jî xwedî li Mine carna miletê me li tevahî perçeyên Kurdistanê tê yê xwedê dîroka me Kurda de nimûne ne hene gerek herdem mere ji bîr neke. Di salên heştêyan de dema li li Tirkiyeyê Contaya 12 Eylûlê hat şorişgerê Kurd tev xistin hepsa di ne. Mezlûm Dogan di hundirê zindanê de tişkî û hevalên hevalên wî jî Kemal Pîr û Xeyrî Dormûş û hevalên din wextê di ew şorişger bûn ciwan bûn ma ne zan ji zanîngeha derketibûn rêxistina wan hîn destpêka wê bû tiştek dest wan dinema tiştek tune bû di di hundirê girtîgehê de di odayekê de dîsa berxwedanî pêş xistin di encama wê de Şerê serê çiyayên Kurdistanê dest pê kir. Di encama wê de hereketekî azadiyê li cîhanê tevî belav bû. Ew ew şorişgerana tiştek dest wan tune û bi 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 dirûşmeyekî berxwedan jiyane dest pê kir. Heta roja îro biner li tevayî cîhanê belav bû. Ev orne mînakek e. Mînakekê ku em tev carê jê fêr bibin. Em çima carna mînakên ji Sînê û ji Çînê û ji Japonya û ji Amerîka û ji deverên tîn di cem el Kurdistanê mînakê gulo çêbûne. Rast e ana êrîşak çêbû ne êrîşeke hindik bû. Lê derfetên me ku em bi ser xin, derfetên me ku em bigihên azadiya xwe pir li pêş in û bi taybet bingeha ku hatibû çêkirin bi saya vî fikrî gi me dostên xwe li cîhanê tevî çêkiribûn. Yanî heger ev fikir şaş ba û ev rê şaş ba û ev rêvebiriya ku çêbû binkeftî ba, wextê ku belak hat serê wê kes xwedî lê dernediket. Lê biner wextê êrîş bi ser dihat tevayî dinyayê xwedî lê derketin. Li li perçeyên din ê Kurdistanê hemû kes xwedî lê derket û tu kes li bende nerîna partiyan û dewletan û hêzan û hikûmetan neman. Her kes daketin kolana bi rojan di kolana diman nav şert û mercê herî zehmet yê hewayê de. Ev çi bû? Mane ev e berhemekê ew bû. Alî diplomasî û siyasî dijî. Te dît li perlemanên hemû welatan hemen hemen Hemû kes ket nav çalakî û û axaftin û bangawazî hatin kirin. Berê ya Kurd tu nedikirin. Serê Kurda jê dikirin. Komkujî di newala de bi sedhezaran insan dikuştin, kesekî behs nedikir. Ana êrîşek çêbû dinya tev xwelî der xwedî lê derdikeve. Ev e gelo bi saya kê çêbû? Ma ne bi saya vê xebatê bû. Ev xebat gi ne serkeftî ba. Xebatekî wilo hema ji rêzê ba, wala kes pê nedihisiya ku her kesî gota îşê me çi ye. Baş xwe a li pir welatên cîhanê bûyer çê dibin û derbas dibin kes xwedî ji lê dernakeve. Lê vêya hişt ku heta xwediyê ku gi ew pîlandanî bûn Neçar bimînin di ortê de hinek gava paş dijî bavêjin. Hinek tişta êdî qebûl bikin. Belê Naval Aldar dema me ji hêdî ber bi dawiyê ve diçe ama çend pirsên ku ez bi lez bixwazim ji te bikim hene. Yek ev şandeyên Rojavayê Kurdistanê serdanên xwe yên ji bo derveyî welat bi taybet li Başûrê Kurdistanê li diasporayê pêk tênin û eleqeyeke pir mezin ji bo vê yekê tê nîşandan. Tişta ku ez dixwazim li vir ji te pirs bikim beriya ku ev şandeyên nûnerên Rojava derbasî van welatan bibin û hevdîtinan pêk bînin Peywendiyên we li gel wan çêdibin? Ango dema ku vedigerin hûn dicivin ka çi hatiye nîqaşkirin û vê yekê bi hev re parve dikin? Na ji xwe te dî her kesek karê wî heye. Her yek karê xwe dike, esker karê xwe dike, diplomasî karê xwe dike, aborî karê xwe dike, ê rêvebiriyên xwecihî mesen karê xwe û xizmetê xwe dikin. Her yek Karê xwe erkdar e. Pîlansaziyên giştî tên danîn. Alî stratejî de, alî xalên giştî de nerîn tên girtin. Stratejîyak tê diyarkirin. Lê ew piştî te stratejiya xwe da diyarkirin, îca ew kesê erkdar karê xwe dikin. Bêguman di mijarên. Sereke hene, mijarên ku nerîn bên xwestin, mijarên bi hemû partiya re, bi hemû pêkhatiya re, bi kesên ku xwedî bandor in di nava vê dosyayê de nerîn tên girtin, ew vê dikin. Lê ev heye yanî kesên ku hatine erkdarkirin bi rastî 24 saeta ew jî karê xwe dikin û xebatê wan jî encam gir in û baş in hevdû temam dikin. Bi taybet ev civînên ku vi demên dawiyê pêk kin hûn wê yekê çawa dibînin? Ev encamê yanî min e zêdî 14,000 şehîd hatin pêşkêşkirin û nimûneyeke pir baş û demokratîk û mirovhez ji cîhanê hat isbatkirin. Yanî ev proje wextê ku di vî welatî di wî qeyse sal rêvebiriyek li vir li ser nasnameyê kes nehat kuştin, tadel kesî nehat. Ji bilî belkî haletên takekesî hinek insana kêmanî şaştî dibe ew ez behsa yê nakim. Lê bi giştî wek siyaseta vir, wek felsefeya jiyanê ya vir, pêşengtiya jinê, hevgirtina civakan, mijarên dinî ê siyasî, ê perwerdeyî di van aliya di nimûneyekî baş da. Ji bo vê jî wextê ku îca li kêleka yê eskerî jî xebateke baş hat kirin, wextê ku nimûneyek wilo derket ortê, di cîhanê de hat hezkirin, hat qebûlkirin. Bi qasî ku hêzên cîhanî rewşenbîr in, hunermend in, siyasetmedar in, xwedî li vê vê rêvebiriyê derketin ma ji ber çi bû? Ma ne ji ber wan salên derbasbûyî bû. Ev vê isbat kir gi karekî baş hatiye kirin û ev dibe sebeb ku bibe bingehek gi demê pêş jî hîna karên pêştir û plansaziyên hîna firetir jî werin meşandin. Belê. Heval Aldar du pirsên din yên dawî ez dixwazim ji te bikim. Yek têkildarê rewşa Şamê û ya din jî bi taybet têkildarî yekgirtina hêzên netewî yên Kurd û di rewşa êrişa qirkirina ser Rojava de. Em ji ya Şamê hema bije dest pê bikin. Niha di halê hazir de metirsiyeke din ya ku careke din DAIŞ zindî bibe û peyamên bi vî awayî derdikevin û di çapemeniyê de gelek îdia û nûçeyên li ser vê yekê tên parvekirin. Li Meyadînê, li Dêrazo, li Reqayê dibêjin DAIŞ'ê careke din xwe bi rêxistin kiriye heta dîmenên metirsîdar ji herêmê tên. Halê hazir gelo rewşa Şamê ya bikaribe van herêman bi giştî kontrol bike ango wê kontrol bike heye? Zanî pirsa ku xwe derdixe ortê divê wek bersiva pirsa te ev e, gelo ev hêzana dixwazin DAIŞ tune bibe yan dixwazin Sûrî aram bibe? Yanî gumanê me li ser vê hene. Ango ew gotinekî bi vê awayî ya AKP'ê hebû, ango nûnerekî ya AKP'ê digot ma çi xwestin ku me neda wan heta li hemberî me ev yek kirin. Yanî mebesta min pê çi ye? Em li gor dilê xwe diçin, em dibêjin bera aramî çê bi, DAIŞ tune bi. Lê ev hêzana ji bo ku serweriya xwe li Rojhilata Navîn pêş bixin, ji berjewendiya wan ew ku aramî ana çê nebe û ew dixwazin yanî belkî yekser wilo piştgiriya DAIŞ nekin, Lê naxwazin ku bi carkir tune jî bibe. Ne wilo ba, me cihê ku Qesedê lê DAIŞ ne mimkûn û xwe rêxistin bike. Min ev çend roj çêbûn Qesedê ew herem ji wan herema hat biner DAIŞ dîsa zindî kirin carek din û xeteriya wê heye ku DAIŞ xwe ji nûv de rêxistin bike û fire bibe. Belê heval Aldar pirsa me ya dawî bila têkildarîya me Yekîtiya Netewî ya Kurdî be. Di nava rewşa heyî de rola Yekîtiya Netewî ya hêzên Kurdî hûn çawa dibînin û tişta ku li Rojavayê Kurdistanê bû bi taybetî di aliyê netewî de çiqas bandor li beşên din yên Kurdistanê kir? Nerîna min de ew xebatekî 2013 me dest pê kiribû ji bo pêşxistina Kongra Netewî ya Kurdistanê, gerek ew xebat ji nûv dibê zindîkirin. Yanî wê çaxê hat rawestandin, mudaxele çêbûn, elmûm sebeb çi dibe bela bibe, pêvajoyek bû. Lê ana dîsa jî gerek ew kongre xebatên ji bo wê dîsa dest pê bikin bê meşandin. Û bi rastî van bûyerên Rojava yekîtiya Kurda da nîşandan. Yanî gelê me li hemû deverê gavên pêwîst ji bo wê yekîtiyê avêt. Her kes bi erka xwe wacibê xwe rabû û isbat kir ku Kurd yek in. Û wekî din jî di Rojava de biner 27 partî hebûn wek PYNK'ê bi hev re bi sala dixebitîn. Vê dawiyê ENKS jî bi wan re hevdîtinê me çêdibûn û em bi hev re şandeyek hevbeş me çêkiriye. Herdem nêzîkatiya me ev e. Em êdî vê mijarên yekîtiyê de di alî fermiyetê çi bê xwestin em wî karî bikin ji ber miletê me ji xwe yekîtiya xwe çêkir. Em êdî wê bikişînin aliyekî rêxistinî û aliyê wê siyasî û rêxistinî xwe tê pêş keve, wê çaxê ev dibe wek bingehek ji bo ku di alî Kurdistanî de jî perçeyên din ê Kurdistanê jî heger gavên vî rengî bên avêtin, bi taybet ana Rojhilatê Kurdistanê gavên wilo tên avêtin. Li Bakurê Kurdistanê vê pêvajoyek dest pê kiriye, me re îşaretên gilwê de wisa li derdorî vê projeyê helwestê Bakur yek e, diyar e. Û Başûrê Kurdistanê jî heger karibin ew jî di nav xwe de îtîfaqa xwe bikin, Silêmanî û Hewlêrê. Ew pirsgirêkê ku hene wek hûn dizanin hetana pirsgirêkê wan î çêkirina hikûmetê û nakokiyê wan maşkengî de hilbijartin çêbûne hetana nikarîbûn hikûmeta xwe çêbikin. Bi hêvî ne ew ji wan nakokiya derbas kin em tevî dî bi hev re ber bi Kongreya Netewî ya Kurdistanê biçin. Belê. Heval Dermoga pirsa dawî ye lê hema ez vê yekê jî ji we pirs bikim bi taybetî têkildarî helwesta netewî ya Kurd. Eger ku ev yek pêk neyêt, bi taybetî di nava rewşeke bi vî awayî de ku we got li Rojhilata Navîn rewşeke bi çawa ya metirsîdar heye, ev wê bi gelê Kurd çi bide windakirin? Zanî sedsala derbasbûyî dîs wek van rojan berî sed û çend salan dîs di vê herêmê de dîzaynkirinek nû çêdibû, parvekirineke nû çêdibû. Kurd ji ber ku ne yek bûn, ne rêxistinkirî bûn, pîlanên Brîtanya û van welatê din bi ser ket, tiştek ji Kurda re çênebû. Ana jî herem ber bi dîzaynkirineke nû ve, guhertineke nû ve diçe. Em dîsa ana xwe yekîtiya xwe xurt nekin, em xwe amade nekin, pîlansaziyek hevbeş dernexin, wê dîsa bi van guhertina re Ev guhertinên gian em jiyan dikin û muhtemel van demên pêşiya me guhertinên din jî çêbin. Em vê nekin, em ê dîsê vê sedsalê ji dest xwe winda bikin. Yanî mijar ne mijara partiyekê û perçakî bi tenê ye. Mijareke herem ber bi dîzaynkirineke nû ve diçe. Gerek em li gorî wê xwe amade bikin. Pirsgirêkê me çi bin, kêmaniyê me çi bin, şaştiyê me çi bin em vana teva deyn alîkî em bi hev re xwe ji bo vê pêvajoyê amade bikin. Belê. Hevala Aldar Xelîl, em wan pirsên ku min dixwest bi taybetî ez ji we bikim di çarçoveyekê giştî de yan wan pirs kir yan ji ber ku di nava gotinên xwe de bersiv da me êdî pêwîstî pê nedît ku ez pirs bikim. Gotineke wê dawî heye? Gotina min dawî ev e, yanî em di vê pêvajoyê de pêvajoyeke pir nazik e. Ji bo me pir giring e ku em tev bi hestiyarî nêzîk bibin. Em di bin bandora şerê taybet de nemînin. Ev dewletana, ev hêzana, hêzên ku dixwazin me tune bikin, pir tişta dixin rojevê, rastiya rojeva me ne ew e, rojeva me gerek ne ew bijî. Însan gi tekoşînekê bike, hîmên bingehînê yê tekoşîna xwe ji bîr neke. Di çi qeysî êrîş hebin, di li ser esasê serkeftinê ji xwe re bike hedef. Em ê bi ser kevin, em ê bigihêjin azadiya xwe û ez bawer im jî ku em em ê bibin pêşengên ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk. Aldar Xelîl, endamê Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk, hûn mêvanê me bûn. Em gelek spasiya we dikin ji bo van nirxandinên we û we bersiva pirsên me da. Her hebin. Spas dikim. Spas. Belê bînerên hêja em li vir saeta xwe ya destpêkê ya bernameya Rojev bi dawî dikin û bi endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Birêz Aldar Xelîl re mijarên sereke yên li Rojavayê Kurdistanê û di paşerojê de gavên pêwîst e ji bo Yekîtiya Netewî ya Gelê Kurd werin avêtin bawekê berfirehî nirxand û bersiva pirsên me jî da. Ji bo vê yekem careke din spasiya wî dikin û dibêjin di serê saetê de em ê careke din vê carê bi rojevên nû yên heyî li pêşiya we bin heta wê demê her şad bin.